Belê temaşevanên hêja îro malbatên hin girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de seredana zindana Elaya ya bajarê Qamişlo kirin û li gorî gotina wan ku rewşa girtiyan di zindanê de jî gelekî xirab bûye. Ji bo wergirtina zanyariyên bêhtir li ser rewşa girtiyên siyasî yên di zindana Elayê de em ê biçin Qamişlo li gel Serokê Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKS'ê Şemdîn Nebî bi riya Skype'ê li gel min e. Mamoste dema te baş be. Baş be dîsa. Mamoste rewşa girtiyên siyasî yên di zindana Elayê de çi ye? Destpêkê silavên germ, silavên şoreşî ji bo wan girtiyên zindanên PYD'ê de hemî bi şexsê wan, bi kurdîtiya wan, bi rihê wan yên kurdayetî, bi nîdala guhkirina heta na û berdewambûna wa di karê wa de ê ji bo xatirê çareserkirina mafê miletê Kurd li Sûriya nû ewê di wê zindanê de ne silavên careke dî giran e. Îro wek te da xuyakirin malbatên van girtiya çûne serdana wanakê, wedayên tundurustî yê li dû ji wanakê gelekî ne baş e. Wedayê mamoste Mihemed Smaîl di hastek nexweşiyê Kurd derbas dibe û mamoste Xeyas ev her du kê hanê ke wedayê wanakê divê îlacek ji war bibe û ew PYD nahêlê ku Doktorên muxtes bi nexweşiyê derbasî cima bibin, mumerridek li ba we ew mumerrida heta nuayê dermane nizanê lilesef û dermanê wana nakê wanekê wedê wan tundurustî taybet Xeyas Dewalî pêr çêbûye mamoste Mihemed Smaîl êşên gelkî zehmet pêre derbas dibin lê mixabin PYD heta anhakê ew textorê muxtes nebirine cima nakê ne nêzîk û ne dihêlê ku ew tişkî bikin. Baş e mamoste yanî rewşa di hundirê zindanê de çi ye ji aliyê xizmetguzarî ve? Bi rastî ez dixwazim tenwîhekê bikim mamoste Mihemed Smaîl birbûne mehkemê qadî jê xwestibû goyî berdin bi kefalê refd kiribû. Bi rastî ev cihê şanaziyê li cem me, cihê mêraniyê ye, cihê kurdîtiyê ye. Wexta Mihemed Smaîl refd dike kefalê û refd dike heta îro Rixm di zindanê we de vê îdara hanêkê eva ku ferd bûye li ser vî miletî bi sîlah û bi çek. Hemed Smaîl daxwaz kiribûn jê nû kefalê derkeve ji zindanên PYD'ê ew tiştê hanêkê mamoste Hemed Smaîl refd kir û qebûl nekir bi kefalê derkeve da xuya kirin ji we re rewşa siyasî ya kurdî ku têre derbas dibibê û hasta ku kurd bi taybet di Kurdistana Sûriye re derbas dibin ji ber çi Mihemed Smaîl di hepsê de ye, ji ber çi Abdullah Gedo di hepsê de ye û ji ber çi Xeyad û Abdurehîm di hepsê de ne, eva nake ti gunhê wan nîne, eva şoreşger in ji bo xatirê mafê miletê Kurd li Sûriye. Ya di dû jî ev bi qenatên Kurdî wek Rûdaw, wek ak, wek Kurdistan 24 li ser wa qut kirine, bi tenê hêştine li ser qenatên ê ku nêzîkî îdara zatî û qenatên erebî wek Sûriye el-Fedaîyê û ev qenatên nêzîkî rêvebiriyê. Baş e mamoste Şemdîn, yanî ev neh roj ji sala nû, sala 2017 de derbas dibe. Ta niha hûn wek ENKS'ê we ti çalakî nekirine ji bo serbestberdana van girtiyan, ji ber çi we çalakiyên xwe we rawestandiye? Zanê me çalakî ji xwe nerawestandine, me çalakî sekinandine li fetre muweqede ji ber ku eva daxwaziya rihspiyên bajarên Qamişlo û partiyên Kurdistanî bû belkî karibin çareseriyekê ji van girtiya re bibînin wan nêzîktirî li weqt berdin lê em ê berdewam bin bi rastî bi çalakiyê xwe û belkî kêmayî heye ji aliyê encûmana encûmanê ve di aliyên van girtiyên ha de van şoreşgerê hanekê de nêzîktirîn weqt em ê bi çalakiyê xwe rabin wek Her dem lê ez hêvî dikim û nêzîktirîn weqt werine berdan negê wê hastahanekê ji ber ku rewşa Sûrî bi tev bedekî tê xeyrandin. Herin muhaseba wan kesa bikin ew kesên ku Kurdistanê refd dikin. Herin muhaseba wan kesan bikin ê ku navê Kurdistana Sûriya dikine navê Şîmal Sûriya. Herin muhaseba wan kesan bikin yê ku naxwazin mafê Kurd çareser bibe li Kurdistana Sûriya ne û muhasebayekî wek Mihemed Smaîl yan jî Keyf Abdullah Gedo yan jî Xeyas yan jî Abdurehîm yan jî vek kesê munadir yê ku bi rastî dixwazin Sûriyak federal bê, Sûriyak federal ser esasên netewa Kurdî bê ne ser esasên Uxuwet Şuûb û Ummet Demokratiya bê. Belê, gelekî spas Serokê Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKS'ê Şemdîn Nebî ji Qamişlo tu li gel me bû.